Lê dayê em Kurd in, wê dinyayê dixwînin. Lê dayê em Kurd in, wê dinyayê dixwînin. Dara azad biçînin, Serok Apo derxînin. Dara azad biçînin, Serok Apo derxînin. Lê dayê ez çiya me, destmala gerîla me, bi xwîna şehîda me, neyarê dijmina me, bi xwîna şehîda me, neyarê DAIŞ me. Riya me ev e. Erka me ev e ku em ji bo siberoja te û zarokên weke te şer bikin. Ji bo hûn jî weke me nebêjin bav û kalê me tiştek ji me re nekirin. Şoreş ji bo we ye. Delala min Leyla, eger zindî be yan jî şehîd be, tu yê rojekê bi bavê xwe serbilind bî. Fermandar Feysel Ebû Leyla di bin êrîş û topên DAIŞ'ê li Kobanê de ev name ji keça xwe Leyla re şand. Em behsa vê nameyê dikin da ku qehremanî û berxwedana Ebû Leyla bigihînin we. Fermandarê leheng sala 1984 an li gundê Qererîşk ê Kobanê tê dinê. Piştî 21 salan berê xwe dide Minbicê. Destpêka şerê Sûriyê mohra xwe li xeta berxwedanê dixe. Gava yekê, Cebet li Ekrad a ku piştre weke Şems el Şîmal tevgeriya ava kir. Li gelek deveran ji bo azadiya gelan şer dike. Ji berxwedana Heleb, Bab, Girê Spî, Bendava Tişrîn û berxwedana dîrokî ya Kobanê bêpar nema. Di berxwedana sedsalê de heft caran birîndar dibe, lê kêliyekê jî vîna wî a azadiyê neşkest. Piştî serkeftina mezin li Kobanê, Ebû Leyla bê hedan westîn refên leşkerî xurt kir. Wê çaxê Minbic di bin tarîtî û dagirkeriya DAIŞ'ê de bû. حاليا عم نجهز تجهيز لحملة مدينة منبج هي حملة منبج بالنسبة Lewma yekê Hezîrana 2016 pêngava rizgarkirina Minbicê dest pê dike. Bêguman bavê Leyla pêşengtî kir û saeta sifrê bi dengê Ebû Leyla dest pê kir. Rojên destpêkê Ebû Leyla li derdora bajaroka Ebû Qelqel birîndar dibe. Hîna negihiştibû bajarê xwe, pêncê Hezîrana 2016 li nexweşxaneya Silêmaniyê şehîd dibe. Lewma ji bo tolhildana fermandar navê pêngavê veguherî pêngava Şehîd Feysel Ebû Leyla. Bi vî navî şervanan 12 tebaxa 2016 dawî li dagirkeriya DAIŞ'ê ya li Minbicê anîn. Hêviya Ebû Leyla gihîşt serî. الله محييكم الله محييكم لك انتم اولادنا انتم ابطالنا. Piştî şehadeta wî gelek akademî bi navê wî hatin vekirin. Ya ji vê zêdetir ku xeta Ebû Leyla û bi dehên fermandarên mîna wan dewam kir. DAIŞ têk birin. Bi vê dîroka tije têkoşîn ne tenê serê Leyla, serê tevahiya gelê herêmê bilind bû. Jiyana mirovekî berxwedêr ev e. Dibe laj diçe, lê nav û dîroka wî dimîne û dimîne. Ebû Leyla jî roj bi roj mezintir dibe.